Jixwe ew tensîqek çêbû, koordîneyek hebû di navbera me û saziyên din de beriya ku destpêkirina haziriya bibe, li gorî wê jî tiştê ku dihat xwestin hevbeş bû, yanî her saziyekê jî karek da pêşiya xwe. Ême jî wek Heyva Sor a Kurd me bêtirî xwe bêtir alîkariya xwarin me hazir kirin, wek pakêtên xwarinê hatin hazirkirin. Bi giştî jî ji xwe hejmara herî dawî giya dest me. Bi tevlî hejmarê wekî din giya 10,000 kerton sellê xîzaî. Her wiha gelek tiştê wekî din jî di nav de heye di nav vê konvoyê de. Yanî wek tensîqekê çêbû ku her yek ji aliyê xwe de tiştê karibe pêşkêş bike. Ji ber ku ev cara yekemîn e wek tecrûba yekemîn e ji bo me kerwanekî bi vê hejmarê derkeve û ji ber ku cih jî hebkî yan bi rastî jî dûr e. Fe wek tecrûba yekemîn e belkî em nikaribin texmînekî rast bikin ji bo dema gihaştinê yan em bêjin mîkanîzmeya a belavkirinê em bêje em ê gihaştina wan alîkariyan cihê ku tê xwestin. Lê wek tecrûba yekemîn em hêvî dikin ku bi ser bikeve. Ji xwe kerwan vê sibê zû yanî danê sibê zû derket bi rê ketiye. Ez bawer dikim hîn jî negihaştiye yanî milê em bêjin piş mebera a Ebûl As. Lê em hêvî ya serkeftinê ji xwe em dixwazin ji vî kerwanê re û em hêvî dikin ku carin bê jî hebin li gorî serkeftina wê.